Li gundewarê Şamê jêderên meydanî li navçeya Qelemon dane diyarkirin ku 20 ji mîlîşeyên Hizbillah yek ji nav û efser bû li derdora bajarê Zebedanî hatin kuştin. Her wiha hevrêzên Qelemon dane diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û mîlîşeyên Hizbillah li Cirûd Nehlê yê bi sînora Libnanê re derketin holê. Li gundewarê Idlibê Ceyşil Îslam da diyarkirin ku wan îro girê Mestûma kontrol kirin. Piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re, her wiha tê zanîn ku girê Mestûmê nêzî leşkergeha Mestûmê ye û ta niha pevçûn li derdora wê diqewimin da ku Artêşa Azad wir jî bixê bin kontrola xwe de. Di heman demê de Artêşa Azad da zanîn ku wan hin ji gundê Mestûma xist bin kontrola xwe de. Li Der'ayê Ketîbeya Mûşekan li bajêr ragihand ku wan bi dest armanckirina çargoşeya ewlekarî li Der'ayê kirin. Her wiha Artêşa Azad ji welatiya xwest ku kes nêzî bargehên rejîmê li navenda bajêr nebe. Di heman demê de ev armanc hat piştî ku hêzên rejîmê gelek ji leşkerên xwe birin bi aliyê Şamê û gundewarê wê de. Li gundewarê Himsê Artêşa Azad sê avahiyên rejîmê li rojhilatî bajarê Telbîsê teqandin û hate diyarkirin ku gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Di heman demê de firokên rejîmê bajarê Restan bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Her wisa hêzên rejîmê bajarokê Xirnata bi hejmarek topên hawnê armanc kirin û hate zanîn ku hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Laziqiyê Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê re li derdora bajarê Kesef vedan û di encamê de efserekî rejîmê û heft leşkerên wî hatin kuştin. Her wiha Cebhet el-Nisra da diyarkirin ku wan bargehên rejîmê li derdora gundê Dorîn armanc kirin û li wir jî hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad rêbendeke rejîmê li Çiyayê Dorîn bi çekên giran rûxandin.